من گوتی برا تا بر جماعت بزا کرد ها گوتی که نظام شلان گورینه. Heke bû gava bênana zeviya birincî, divêt mervanên pelevan û şareza hebin. Ev e Hesenê Sêderî ye. Ger ku ew çêdiketin, dê heriya avî bît. Wî jiyê xwe yê di nav zeviyên birincî de hinde lê kirî. Sohbeta wî li hemî ciha her birinc e. Kesenî jê tovê hergî, hergê nê jî dike ferdekî de hergî li daniya cihekî sar. Ya ew birinc çilê neyê. و جوید مثلا با ریبورو و با دیوت یعنی او گرم بید. او یا گرم بید. خود مویا گلانه جی بگن. مویا گلانه جی بگن. دو روزی گلان ما بنده. Heriya birincî karekê giran e. Belê Hesen û Starê hevalê xwe dê wî şêrî kene rêvî. Her çend e ev e karê zibara ye û bi wan tenê venahêtin. Renc û bi zivîna desta verêja eşqeka germ e bû bariyê jiyanê. Ev bang û givandê biçîk ji dîr ve wekî hêmayê kevalekê rawestiyayne. Lê Hesenê Sêderî her gav vî kevalî bi rengekî dibînît. Dest kusivike de ez çor rojê dîn kusono reşînen. Mo belî dî yo wexto vera ra çi erdo nofro neyla. Ha dap dapa de vero çi nîveko molko bilo reşîne bilo giyo jî giyoy nebînî. Saxbêriya birincî karekê rojane ye û Kurd dibêjin, Bihostek bêxemî, gezek xesaretî. Rojekê bi tenê ev zeviye dêm bimînîtin, dê renca salekê bi avê de çît. Birinc wekû bişkê sobo ye. Bişkê ço sobo de yeko wî dê sax bê ketû dê êdî ketû lazim bişot û veşot û hînî do tesîlê nebî. Birinc jî eynî wesa ye. Deramet berê xwe dete xudanî. Wextê tête xudan tête henda serê wî deramedî her deramedekê bî geşt bî. Lê eve ew ku eve xudanê min yê min sexbêr dike. Du odeyê du odeyê xwe jî çe nav de. Te ew mînî ser rexbata xudan de. Aqilê wî birî dê helker sebe. Aqilê wî ne birî jema dê giyoy lê ket û paqij ket û ew giya îstîfadê birincî ye bo jî dê vî giyoy lê ken. Heber reha birincî ye. Mewqaa reha birincî ye. Reha birincî de tewzî ye. Heber qolê birincî ye. Ev giya heke bêre şîn bû, bêre şîn bû, bêre şîn bû, nav re şîn bû. Ew reha wî giya jî tesîr dê rê birincî ket. Birinc quwetê nake. Wextê te ew giya kir, yemînî reha birincî tune, ew xwe mecbûr e birinc wextê te giya helkêşa, erdê wî siz bû jî av e, lê birinc berî bi quweta xwe ket û li çûyî dê rabû. Heva du ode. Du ode ew êk ode. Yo duê jî heta duê ve jî xwe jî heta hema roja niha çor roja sê roja carekê dê enda ova xwe berde ova xwe kê nav gerî. Cihekî avê nekêşa dê ova xwe girî. Ev ev jî heta tête dibînî. Zehmeta birincê gelek e. Heriya wê ez evel teqrîben heyva pênc heta vê govê ez vî birincî be bi rojane bi sêyarê ez ê têmeyre. Dihên dihên. Eve kesê yekê. Bes ha ev newa gule eve ne kesê yekê eve bêjnevîsê me. Eve li navda derkeftî wext top me yê peyda kî ji nik hevala û nik xelkekî mişe li navda. Eve li navda. Eve newek. Eve duyê. Eve bêjnevî sorik. Ev ev newê wisa ye qêt şor nabît. Eve ji bêjnevî sorek. Eve jî newek e. Û newekê dî heyî. Rûy dike. Bes ev sala el birinc bî hedî yanî ev jî îrada Rebbil Alemîn e gelekî taze ye û yanî derece êk e. Ev jî navekê dî hey bînê tirkû. Ev naveke bes ka dê baş diyar ket an ne. Ev nava ye. Ha ev ye. Ev jî naveke. Ji heger mirov tovê mirov şexsê te xwe bi xwe noke ez bême nav da û birûçînim destek destek yê paqij dê lêgirim dê bîde êk tov li zeviyê de. Çi dî nakevî destê de bes dê kesenî dibî. Heta heyva 10. Ev e bûne pênc heyv. Pênc heyva dê hete dirûyîn. Dirûyîna wî jî taban weko me gava dî jî gotî dirûyîna wî dê hin pale dê hin 12 pale ku cayê dê hindek dirûn û hindek dê vekeşin û hindek dê gêrê ken û berê jî wisa nebû. Berê me bi dewara çêdikir. Bi dewara bû, bi go bû. Vê gavê ya bi se helkeftî. Kerekterê dê hînîn du saeta dê ser zivirît. Heker gêrê berê bon ku me bi go gêre kiribû ev bi zeviye bi sê roja bi zor hatibû gêre kirin. Û gelek jî mala te efende xwe wê birinc be zehmet de her û tê û çî. Zewqê min ê pê xweş e. Gêvlê min ê pê xweş e û xwarina wî ya pê xweş e. Îhtimala zêde ye hey dê firoşim dema para wê pare bû eyla xwe mesref bikim. Eme hemî ma ye. Îca hindek ne, hindek ke xêra nekin bikin. Wê wala ma Kele be gove birincî ket mala te te xwe pê ve kuşt û niza çi kir û pancîn û niza çi ku. Ew sabe nîne pancîn dê çi maye tu yê çi. Çi dihokê tiştekî ew pancîna çî. Rojane hindek şol hema balazê çî ew pancîna çî. Bê îstîfade. Ev elhamdulillah îstîfade bo min, bo biraderekî, bo cîranî, bo hevalî ev ez firoşmê rasta parê xwe jî dest bes ew îstîfadeyê lê dibînî. Alo, dosta özellik edeme alo. Min ev çi şûlê jî nakim lê birî dikim. Heke min ev êk, du, sê, çar, her çar zevî kiribûn. Bi sê çar taxayê birincî lê firoşim. Tana ku birincî wî wextê vê govê min bi xwe çûma okê bi 6000 ya pîşkî bo tovî. Gotin min bi 6000 min. Tana ku birincê rîs bi 70,000 e. 70,000 gelek in. Sê tane kol bêre bifiroşim. Taxar nî bifiroşim. Tamamen ku pare mehtaciya ku min ya ailî ya malî dê pê qetî. Hingî em vê govê alimê wesat kirin vê govê dikin buhurê. Bu firûnê herema birinca kî ve tête vê kurdî kî ve tête yê. Pir ew alim ket bû. Nav birinca gelek fayde. Ez hema ez ê xwe bêjim ev sala min fikir siheta min xweştir e ji par. Û pê boçî ez her Heke her roj neyem, her rojekê neyê ez sêra xwe çûbim tê meyre. Saetekê du saeta bes bo zewqê xwe ez ê nav digerim. Dê me li wan ez vegerim, çima vere xenê ji xwe kêşim bere xwe demê zewqê min pê xweş bît, bes bît eve. Ez sêra xwe çûbim çima vere. Ev gelek fayde ye, fayde beşerî ye. İnsan pê îstîfade lê dibînî. Yê pê mirtah e. Bes heke hat ba mola yê bêserûber ba û îştî tamatê ev sale ku min felahekî ev sale me kirî û sêvo û ewo. Hadi ekle vakti ve çima nav zebi gundî ez xêra nakim çima nav de. Por xirê ez nav de. Ji hemî tiştî derametê min wekê con bît û paqij bît û êdî bît. Zewqê min vê pê xweş e. Mirov îstîfadê lê dike. Mirov bêhna mirov vê pê pir e. Hesenî çand û sexbêr kir û digel hevala dirî û pêkve berê vê zeviyê telîsa da nazikî helgirt, çunke berhemê renceka pênc heyvî bû. Evi bende evi iyidir ben ona. Kılas ama. Evi ben varım ben. Her şey bu ki benim ben ondan bedel pişman. Hayır. Para suyu çok var. Hara suyu çapa serkeve hara. Hasan, Hasan.